keçê bêbextê. Lêlê keçê bêbextê cabinêre. Ma tu helê min qet nabînî. Ez nexweşim, pir bêhelim. Di nava cî û belgiyan da ji ber êşa xwe ez pir talim. Ser kul û birînê xwe yê kûr da. Bi şevê rû ez dinalim û dikalim. Were bi çavê xayîn li min nenêre. Ez jî zanim, ez ne cîvanim, êdî kalim. Lêlê keçê, ma tu dizanî, min mereza xwe li ser çavê te reş û belek hilanî. Wextê ez bi heft gulê modoliyê birîndar bûm, wan biriyê xwe xedar jî min tu ji bîr nekir. Dû helê xwe xirav da jî me dîsa tu ji bîranî. Min got ez bimrim gelo tiyê çewa bî, min kir hîskû axînekî kûr hilanî. Ez ketim derdê te lêlê bêbextê, min bîra kir êş û birîna vî canî. Sibeyê ji dûr da wayî pişkifî mînanî pişkokê. Zerga tevê xwavêt bejna koşkê. Felek belkî üstiyê te bi heft ciya bişkê. Ev çi derd û kul te li min deranî? Ew roja te mala cîvaniyê bar kir. Yara min dilê xwe ji min sar kir. Dost hevala muhibatiya dil xilas kir. Çavê min deqê saniyê li rêya deriyê. Te dara çar diwara da histiyê min xwar kir. Lêlê bêbextê ji Xwedê merhemet kir. Ma tu zarîna min nabihîzî. Tu pê ketiyê ji ber kona perda hiltînî, cil û gora dihîvîzî. Ma tu bi sebr û tehemûla dilê min dilîzî. Xwedê dizane tu wextî min bi çavê pîrbûniyê li te mêze nekir. Bi avirê çava û bi qinyatê dila tu tim di çav me da mînanê qîzî. Cabinêre lêlê keçê malxirabê, min vî sibê dîsa derd û kulê xwe ji bîr kiriye. Ez bi hezkirin û eş dinêrim li bejn û bala te ya zirav. Debêje te çima wesa dilê xwe ji min sar kiriye? Ma tu navînî averê ez din te bi eşq û hezkirin lêlê malxirab. Cawere delala dilê min, bi rûyê ken û bi dilê germ, wek berê bi hezkirin û hesret, ji birînê min ra bibe derman û melhem. Destê xwe bide destê min, serê xwe bide ser singê min, bila bibhire êş û kedera min. Keçê baweriya xwe pê neyne, felek xayîne tedxapîne. Sozê bide min, neke arame dilsariyê. Birînê min kewke, ew roja ez mirim tu destê xwe bide ser çavê min. Hevalê jan û jiyana min, xwediyê ruh û canê min.